78 bara nûçe Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Ew sebaret bi çi li hev dipirsin? Sebaret bi nûçeya gelek mezin ew ku li ser de ciyawazî hene ne ew dê bizanin ne ew dê paşê bizanin. Meger me erd nekire cihê bêhn vedanê û çiya jî kirine sing û me hûn jî cot afirandine û me razana we jî bo bêhnvedanê çêkir û me şev jî bo peçatinê çêkir û me roj jî bo jiyanê çêkir û li ser we de heftên bihêz ava kirin û me çirayek ku diteyîsît çêkir û me li ewrê baranê bi firawanî av şande xarê. Belke em pê vê dexl û dan û giya bînine derê û baxçeyên per bi pel. Bi rastî roja dadweriyê dema destnîşan kiriye. Rojekê ku dê pif kene zirnayê de û hûn dê bi koma bêne derê û dê asiman vebît û dibîte derwaze û dê çiya bimeşin û bibine rewrewek. Bi rastî cehnem çav nihêre ji bo. Sînor bezîna cihê zivirînê ku bo demeke gelek gelek dirêj dê li wê derê de bimînin. Wê derê de ew ne fênikiyê ne jî vexwarinê tam dikin. Xêncî ava keliyayî û edabdar nebît. Padaşeke jêhatî. Bi rastî ew çavnihêrê hesabê nebûn û bê haşaya haşa li nîşaneyên me kirin. Lê me hemû tiştek di nivîsîneke pîroz de hejmartiye. Lewma tam bike û em çi cara bo te zêde nakin. Xêncî eşkencê nebît. Bi rastî ji bo evên hişyar destkewtekê baxçe û reza ye. Hevrêyên jêhatî û hevtemen fîncaneke teje li wê derê de ew ne peywîna pûç ne jî direwê dibihên. Padaşek li bal Xwedanê te ve. Dîhariyeke hejmartî. Xwedanê asimana, erdê û ewa li navbera wan de. Xwedanê rehmê, ew Xwedanê gotina Xwedê nînin. Di roja ku rih û ferişte di rêza de radiwestin. Ev napeyivin xêncî ewê ku Xwedanê rehmê destûrê didetê û ew dê ya rast bêjît. Ev e roja rastiyê ye. Lewma her kesê ku dixwazît. Bila zewerînekê bo aliyê Xwedanê xwe bigirîte pêşiya xwe. Bi rastî me tu agahdarê eşkenceya nêzîk kirî. Roja ku her kesek dê bibînît ku destê wan bi xwe pêşda çi tiştek bo wan şandiye û ew ê nebawer dê bêjît, Xwazî ez toz bama.